جایانم بخیراتن ویدیویەکی دیتر یا لەسەر کشک مەبەرێ لەسەر کارکردن و لیستنا بەر و سوار ئانژی پایاکە ماخەفی بوون ئەس حەز دەکەم هون کشک هین ببن کشک هین بوون نەش بۆی کە هون هەرن تەولی پێش بڕکا ببن و ببن یەکەمێ جیهانێ لێ دیساژی کەسێک و هەول بدن و بخوازن دەکارن ڤیاژی بسەر بخن لێ مەبەستا هینکردنا من یا کشک ناوە کشک دوارێ تەندروستیە لیستکەکی گەلێکی باشە کشک و تاوڵە نابەیەک تاوڵە لیستکا قەحوایە کەسێک و دخوازن سەرێ خۆ زێدە نەیەشینن و پرزوو بفکرن و پچەکیژی بێخەم بن دەکارم تاوڵێ بلیزن لێ کشک یاریەکی تایبەتە کشک بڕاستی مێژی دخوازە کشک هەستێوە دخوازە هەستێوە ئان سەرەڕاست دکە هەندێک جاراژی تێک دەبەش بەرهەیەکێ کشک مرۆڤ هێرس دکە کشک مرۆڤ هەستیار دکە کشک مرۆڤ سەرێ مرۆڤی ددە کارکردنێ ji ber vê yekê ez hez dikim hûn hînî kişik bibin kesek û mereqewa heyî kesek û dixwazin hîn bibin ji bo wa dibêjim bêguman ne lîstika herî mezin ya cîhanê lê duwarê hizir de lîstika herî mezin ya cîhanê û karîgeriyekî xwe tesîrekî xwe başî li ser mêjî li ser karkirina mêjî heye eger hûn hez bikin mêjiye baş kar bike bi rastî jî kişik bilîzin hîn bibin û bilîzin bi tena xwe bilîzin bi du kes bi kesekî dîtira bilîzin bi 10 kes re bilîzin êdî ew girêdayê hunera we ye li ser karkirina wana maxifî bûn vê carê ez dixwazim ser hinek rêbazên kişik rawastim bi taybet jî li ser textik wekî hûn dibînin li jêrê hejmar hene û li kêlekê hejmar hene li jêrê û kêlekê ev hejmarê ku heyî her malikek her çaranîşkekî vî textikî hejmarekî xwe heye ez naxwazim hûn zêde serê xwe ser vêna bêşînin ji ber ku evna dibe ku li pêşiya hînbûna we piçek astengiya çê bike lê belê dîsa jî divê hûn bizanibin dema pêş de eger pêwîst kir hûn dikarin hîn bibin lê hetanî hûn tevlî pêş birka nebin pir jî pêwîstiya we nîne bi vêna ji were bêjim çi ne ev hejmar ev hejmar li gorî aliyê spî têne jmartin aliyê spî li kî derê bê hejmarê textik jî li gorî wê têne jmartin çawa ye ev ji aliyê çapê yê spî dest pê dike ayê dest pê dike a û yek her ku ber bi çapê ve herê b c d e f g h ez bi kurdî dibêjim bêguman ne bi îngilîzî û eger bi jor ve jî biçe 2 3 4 5 6 7 8 ji heşt malikê me ne li gorî wê jî jmar hatine dayîn ê reş jî li gorî wê divê bijimêre wate çawa ê spî ji aliyê çapê ya yekem ve dijmêre ê reş jî ya yekem aliyê çapê ve hejmara herî bilind e heşt ha heşt an jî he heşt g heşt f heşt e heşt d heşt c heşt b heşt a heşt wate a hatiye milê rastê û he hatiye milê çapê û hejmara heştê jî dest pê dike her ku ber bi aliyê banî ve diçe jmar dikevin 7 6 5 4 3 2 1 bi vî rengî tê jmartinê her tim li gorî yê spî tê jmartin wate niha ku em bêjin ya spî lîst de di doyê derbasî de çarê bû lê binerin berê li de doyê bû derbasî de çarê bû û dema ez bilîzim ez ji g heştê derbasî f şeşê dibim ji bo çi ev hejmar başin bêguman dema hûn bilîzin ji bo têgeştina lîstikê ji bo li gorî jmara hizirandina lîstikê û gelek insan ji dûr ve jî kişik dilîzin bi kamerayê bi telefonê wêna çawa dilîzin li gorî jmara dilîzin me hesp avêtiye malikekê kîja malik e kî dizane kîja malik e em nikarim bêjim hesp avête ya spî û di nîvî de ye û nizanim bi vî rengî naye gotinê ji ber wê yekê her malikek jmarekî xwe heye ji bo tehlîlkirin û vegotin û têgeştina lîstikê û ji bo lîstina ji dûr ve jî ev hejmarana pêwîst in em hejmara derbas bin
Em derbasî rêbazên dîtir bibin. Her tim yê spî dest pê dike. Me berê gotibû. Her tim yê spî dest pê dike. û her tim hûn li gor dilê xwe me berê jî li gorî fonksiyonu karkirina payakan em axivî bûn, hûn ne neçarin di gava bavêjin, hûn dikarin yekê jî werin. Hûn ji kî derê dest pê dikin, hûn dikarin dest pê bikin. Ne wekî dameya, an jî taw de tiştê dîtira. Di evê de neçarî pir kêm heye di kişik de. Hûn kîja berî dilîzin, hûn serbestin. Hûn ji kîja alî dest pê dikin, hûn dizanin. Hûn bi kîja berî bêguman fîl û hesp û şah û nizanim ewana nayêne lîstin. Hesp tê lîstin bêguman, tenê hesp ji ber got qevêzê. Hesp tê lîstin û payak têne lîstin. Ji bo gava destpêkê ez bêjim. Evê dîtir eger pêşiya wana nevekirî bin, bêguman hûn nikarin bilîzin. Em vê jî hîn bûn. Niha ya herî giring di lîstikê de niha rêbazên kevin gelekî cuda bûn. Kişik di demên kevnar de, di demê bihûrî de kişik rêbazên xwe gelekî cuda bûn. Ji ber wê di nava civakê de gelek cara li gorî rêbazên kevin tê lîstinê. Êdî civata ku hûn lê li gorî çi rêbaza, li gorî çi rêk û pîvana dilîzê hûn jî li gor wê bilîzin bêguman. Lê hinek standartê cîhanî hene, hinek rêbazên cîhanî hene, hinek pîvanên cîhanî hene divê mirov li gorî wa pîvana jî bilîzê baştir e. Ji ber ku di cîhanê de ew têne pejirandin. Çi ne ev rêbazan e? Mînakekî bidim. Daha vî rengî di gava ez hatim. Ez ê hinekî zû pêda biçim. Em wer tenê ji bo têgeştinê dibêjim. Mînak ez vê hatim. Ya spî di gava hate vê derê û berê min derbas kir. Ez dikarim wê bibim. Normal li gorî rêkên asayî eger werê viraz dikarim bixwim. Normal ev e pîvana wêna. Lêbelê rêbazekî wiha di lîstikê de heye, eger ev ber hatibê êrişê û hatibê eniya te û pêşberî te rawastiya ye, bêyî ku tu şer bikê tu dixwazî wî derbas bikê, biçe eniya pişt wî, biçe mala wî, biçe wargeha wî, biçe gundê wî û bixwaze zerer û xisarekê bidiye de wê çaxê dikarê bê pirs û bê xweda hafiz te bikuje. Ev rêbaz di kişika îro ya nûjen de heye. Gelek kes dibêjin na dibê rengî nabê nayê xwarinê lê ev rêpîvanên giştî ne divê mirov wana bikarbîne. Ev e giring bû. Wek min got eger ev jî heman şêweyî werê viraz dikarim bibim. Normal bî rengî nayê xwarin, bî rengî nayê birinê. Eger li vir bê û min nebiriye ez hatim bir, ew hate vir ew çaxê nikarim bixwim. Binêrin çê nabe. Çê nabe. Ji ber vê yekê dema ev jî li vir abe bêguman dikarî bixwe. Ev dikarî bibe. Ez pêş de çûm, ez vira pêş de çûm vî berî, ev nikarê bixwe. Çê nabe, ama dikarê pêş de be. Em vêya jî hîn bûn, ev gelekî giring bû û rok heye. Rok di kişik de gelekî giring e. Ez xwazim di vê vîdyoyê de li ser rok rawestim. Niha şah di navendê de ye. Şah her tim li naverast de ye. Lê stratejiya herî baş yek jê jî ya parestinê, veşartin an jî girtina cihekî ewle ya şah e. Divê hûn şahê xwe bibin, li cihekî ewle veşêrin. Hûn nikarin şah di eniya şer de bihêlin û bi xwe jî li kêleka veşartî rûnên. Vî rengî şer nayê kirinê. Ji ber vê yekê divê hûn şahê xwe bibin cihekî ewle. Bêguman şah
bi qehremaniyê nikare bi ser bikeve. Lê şah divê ji şervanê xwe jî netirsonek be. Ew şahê got ji şervanê xwe tirsonektir be, nikare şer bike. Çawa dema ku we dest bi karekî kir, ji bo ku hûn karkerê xwe pê bidin zanînê, an kontrola wa bikin, çavderiyê li ser wa bikin û bikaribin kar bi we bidine naskirinê. û eger zane jî bin, hosta jî bin, ji bo ku hûn karibin kontrolê li ser wa bikin, çavderî li ser wa bikin, divê hûn wî karî pêşî bi xwe hîn bibin. Eger şahek bi xwe şer nizanibe, nikare mirova jî bide şerkirinê. Ji ber vê yekê, rastî û realîta şer ev e, eger şahekî got qet azmûna xwe şer tune nebe, tê nagêje bê çi tê meşandin. Bê şer çawa dê bê meşandin, nikare vê birêve bibe. Ji ber vê yekê jî divê şahê we qehreman bê, lê bi qehremaniyê tenê nikare bi ser bikeve, divê bi aqilê xwe, bi îdara xwe bimeşe. Ji ber ku şah kişik lîstikekî stratejiya şera divê em bikaribin wê jî baş tê bigêjin. Tenê li gorî teoriya kişik nayê lîstinê, ji ber ku rastiya jiyanê bi rastî her alî de şer e. Em derbasî mijara xwe bibin, ji xwe ev jî mijara me bû. Niha ji bo ku ez şah ji vê navendê derxînim, divê ez çi bikim? Şah divê here yan aliyê rastê, an jî here aliyê çapê. Di anîşkekê de xwe veşêre ji ber ku niha di nava rastê de ye. Lîstik li ser vî bingî tê lîstinê. Du awayê şer hene. Yek, stratejiya xwe parestinê, ya di duya stratejiya êrişê. Hûn li ser kîja stratejiyê hûn kûr bibin, hûn ê wî alî de gelekî bihêz bin, lê eger hûn tenê li ser aliyekî, li ser stratejiyekî kûr bibin, wê çaxê hûn aliyê xwe dîtir qels dihêlin û rîska we, metirsiya wê binkeftinê zêdetir dibe. Li gorî sinetê şeriyê Sun Tzu an jî yê Japona, bi giştî jî yê Asyayî bi giştî û saneya rastî, li gorî sinetê Japona wiha dibêje dibe eger tu bixwazî darê hemûyî bibînê, çavê xwe bera pelekî tenê nede. Kengî te pelek tenê dît, tu darê seê nikare bibînê. Eger 10 kesa êrişî te kir, bala xwe nede ti kesî. Kengî te li ser yekî fikirî, an jî hizirî, te bala xwe da ser yekî got êrişî te dike, ew ê dîtir ji aliyê dîtir vê te bikujin. Ji ber wê yekê jî sinetê şer de bala xwe dayîne ser tenê aliyekî çê nabe, di cihekî, di xalekî de çıkandin çê nabe. Hindek mirov meyla wa giraniya wa li ser parestinê ye, hindek mirov bêhtir giraniya wan li ser êrişê ye. Bi taybet jî di cinsê mirova de jî ev heye, jin bêhtir ew derûn û psîkolojiya parestinê tê de heye, zilam jî derûn û psîkolojiya êrişê bêhtir tê de heye. Her du jî dema li ser alîkî kûr dibin, aliyê wayê dîtir qels dibîne. Ji ber vê yekê mecbûr ji neçariyên bêjin diviya ku ez vê şirovê bikim û em berdewam bikin. Bila dilê we teng nebe. Niha ji bo ku em şahê xwe ji vira derxînin. Ê spî dest pê dike, bêhtirî xwe jî pêşiya şah pêşî tê vekirin. Çima? Ji ber ku pêşiya vê fîlê ve dibe û pêşiya wezîr ve dibe. û çima du cara em vedikin? Ji bo ku pêşiya fîla me reş jî piştre wê vebe, ji ber vê yekê di gava tên. Ez zêde niha nakem me vêna, ji ber ku ew êdî girêdayî taktîkê lêstikê ne. Niha ez tenê ser rêbaza dirawestim. Niha bir rengî dewam bikin, bidomînin. Bêhtirî xwe rok ya aliyê çapê tê kirin, ya aliyê erê aliyê kin, ez bêjim neyê çapê bibûrin. Aliyê kin bêhtir rok tê kirinê, ji bo ku zû çê dibe, di swar di vî alî de hene. Aliyê dîtir yê dirêj jî sê swar hene navbera kele û şah de. Rok bi xwe çi ye? Rok guhertina cihê şah û qelê ye. An jî cihê rex û şah e. Cihê şah û qelê tê guhertin, werçerxandin. Ji vê re rok tê gotin, lê rêka wê, pîvana wê bingehîn ew e divê navbera we vala bê, divê navber vala bê û divê şah ji cihê xwe nelivî bê,
آنجی کلش جه خو نلوی بی اگر رخش جه خو لوی بی و اگر شاش جه خو لوی بی روک نایه کرنه و دوی مترسی جیل سر نبی میناک حسبک نهال ویدری بی جنبی بری بی آنجیل پیشیا کلی و مترسی یک لسر مالک که جوانا هبی و چاقی روک نایه کرنه دوی هیا واجه هبی لسر نافبرا شاه و کلی دوی مترسی تنبی تهدید تنبی اگر تهدید هبی روک نایه کرن و گلوی بنجی روک دیسه نایه کرن نه نافبرا وانا والا کریا نافبرای رشی والایا نه هم کارن روکا خو بکن روک اوه لگوری جی و پوزیسیونا بری نها ایدی شاه صدی هشته کتیه بن اولیه ده جبوی ماته پر کارکی بسپوری هستایی پیوسته جبوی بیتا مات کرنه از جی روک دکم مجی پامان رنگی روک کریا نها روکا دریج اوه اکن بو روکا دریج جی به همان شیوی از ویجی پیشانی و بدم heman pîvane roka dirêj jî lê di roka dirêj biçekî dî zehmet e ji ber yanî wext dikişik de dem gelekî pêwîst e gelekî giring e hûn divê yek bi pêngavekî bi fire nedin an jî bi vala navêjin eger we yek gavek vala avêt wextê we diçe û pêngavekî divê hûn şûn ve werin û gelekî xisara we heye ji ber wê yekê hûn çendîn qehreman jî bin eger hûn dişer de vala hêza xwe xerc bikin wê çaxê hûn dişer de mehkûmê windakirinê ne niha me ew der vala kiriye lê armanca me cuda bû me dixwastim vira vala kin em bilîzin wiha zêde guh nadine rêk û rêbazên wê ne ewkê wê ne aniha yê spî jî aliyê dirêj vala bû yê reş jî aliyê dirêj vala bû niha dikarê rok bike lê di vê rokê de ji ber ku sê malikin wek hev nînin şah naçe malika herî dawî diçe malika rex wê na bi vî rengî ez yê reş jî bilîzim da hûn baştir bibînin ev her du malikê dawî vala dimînin ev her du malikê dawî vala dimînin niha min li aliyê dirêj rok kir wî jî li aliyê dirêj rok kiriye û vî rengî em lîstika xwe dilîzin şah çi qasî di vê kuncikê de bê ew qasî tê parastinê veya ji bîr nekin êdî şer di vê eniyê de dirêj dibe an jî xurt dibe an jî hûn hez dikin hûnê vê dirê belawela bikin hûn hez dikin vira belav bikin mînak min ev bir û hesp hate vê dirê û êdî me tirsîl ser vire ser vê de ye êdî hûn çawa bixwazin stratejiyekî bi çi rengî ya êrişê hûn diyar bikin ew di destê we de ye hîna rêk û rêbazên wê na pirin pîvan hene ez dixwazim wana jî kir demê pêş de pêşanî we bidim lê em ê hem hînî stratejiya lîstikê bibin hem jî pîvanên wê na çi bin ez ê pêşanî we bidim bimên dixweşiyê de sêvîdarim ev vîdeo û hemû vîdeoyê dîtir bi dilê we bin eger bi dilê we bê beejbînin û par ve bikin an jî belav bikin û bibin abone eger hûn nebûbin abone dîsa cihê peyama jî destnîşan bikin dema ku vîdeoya nû hat weşandin daqene ji bo we peyam were dema bimînê xweş her hebin